Piştî 23 rojan ji girtina deriyê Komelgeha Îbrahîm Xelîl yê nêvdewletî û 13 rojan ji vekirinê bi tenê bo otombêlên barhelgirên bazirganî, êdî dergeh bi temamî hate vekirin. Di mawê 23 rojên girtina derî de zêdetirî 12,000 otombêlên barhelgir û pitirî 1000 otombêlên taybet yên Tirkî û nêzîkî 5000 geştyar li benda vekirinê bûn. Dûyî maweyî de pênc caran xwenîşandan li ser rêya serekiya Zaxo Îbrahîm Xelîl ji aliyê şofêrên otombêlên barhelgir yên Tirkî ve hatine lidarxistin û ji bo belavekirina wan û vekirina rêkên serekî dezgehên emniyên Zaxo bi tundî rîbiriyê wan bûn. Li roja pêncî meha yek ya 2016 piştî civîna di navbera serperiştiyarên deriyê Îbrahîm Xelîl û deriyê Xabûrê welatê Tirkiya de biryar hate dan. Êdî li demjimêr heştî spêdê ta ku sêyî êvarî ji bo bazirganiyê derî bi vekirî bimîne. Ev yek jî heta ku li roja hevdeyî meha yeka 2015 berdewam bû. Di wan 13 rojan de bi tenê 2800 otombêlên barhelgir hatine nava herêmê de û 3200 otombêl derbas bûn. Ev e di demekî de ye pêştir rojane zêdetirî 1000 otombêlên barhelgir dihatine nava herêmê de û bi rêka deriyê Îbrahîm Xelîl derbas dibûn. Li demjimêr yekî piştî nîroa roja hevdeyê meha yeka 2016 biryar hate dan dergehê Îbrahîm Xelîl mîna caran bihête vekirin û ji bilî otombêlên bazirganî êdî otombêlên biçûk û welatî û geştyar jî dikarin hatin û çûnê bikin. Li gorî zanyariyan dahatê rojaneyê deriyê Îbrahîm Xelîl di sala 2015 de di navbera 750,000 dolar ta ku 1 milyon dolar de bûye û aborînas jî têkez dikin girtina derî kartêkirineka nerêniya berçav li abor û bazarê herêmê kiriye. Dergehê jiyarê bo hindeka û xêr û bereketê bo hindekên dî bi temamî hat vekirin. Girtina vî dergehî hindek pê nexweş bûn. Lê renge hindekî dî jî pê xweşhal bûn. Heyû neya vî dergehî jî bo hindekên dî wekê kew çi ji meselê nayête guhartin. Faruk Omer NRT, Zaxo.